Selocan Başkan Anji Popülist Kadê Mehmet Akdoğan Pirsgirêka gelê Kurd ji mêjdeyê sînorên xwe derbas kiriye û gelek caran ketiye rojeva dunyayê. Bêguman ev bîrdoziyekê û bi hin pergalan çêbiye. Li her perçekî Kurdistanê nîqaşên şert û mercên azadiya Kurdan hene û dê here hebin. Êdî polîtîkayên serwer û dagirkeran jî bêyî cîdayîna van nîqaşan polîtîkayên xwe kifş nakin. Bêguman ev ket, têkoşîn û berdêlên mezin çêbûne. Her perçeyek welat li gorî xwe ket û berxwedan berdêl dane. Ji ber wê yekê mafê her partî û saziyeke Kurdan heye ku li ser pirsgirêkên Kurdan fikr û rexneyên xwe bibêjin. Xwedî feraset û nirxandinê xwe bin. Heqê her kesê heye ji bo gelê xwe di nava hewldanekê de be. Ev dê hêz bide hêzbûna gelê Kurd. Heke hewldan û nîqaş di xizmeta nirxên gel de bidomin mafê tu kesî ne li ber astengan deynin. Bestema nîqaş û peyamên têne dayîn ji nirxên gel dûr be dêbxasî polîtîkayên pûçkirinê izrarê bidin tevgera gelê Kurd. Pêşiyên ku dibêjin em pêşkeşiya siyaseta hestên welatparêziyê dikin divê baldar û şiyar bin. Peyveke şaş û ji nirxên qut gelek caran xwediyê xwe ji rêveberiya hestên welatparêziyê jî qut dike. Hezke bila peyvên weke tîra ku ji kevanekê, ji aştî, biratî û çareseriyê xemlandî firya be jî bête gotin. Gel cihê ku tîr lê dikeve dibîne, gel armancê naz dike. Divê bê zanîn heke peyvek an jî daxwaniyek bi erînî bikeve rojeva dagirkeran wê peyv û daxwaniyê arman şaş kiriye. Peyva ku arman şaş kiriye êdî di xizmeta dijberan de ye û zirarê dide xwe. Dixwaza zilm û zoriyê de, dixwaza tayb û dagirkeriyê de tirs, mitkirin û çilmisandin heye. Dixwaza tirs, mitkirin û çilmisandinê de jî hestên teslîmbûnê hene. Dixwaza teslîmbûnê de jî peyv û nêzîkatiya razîkirina tabedarên xwe heye. Kurdan dîroka xwe de ji van tiştan pir tecrübe girtine û diqada pisporetiyê de ne. Bêguman gelek amûrên ji bo tirsê hene. Heke tirs amûra teslîmgirtin û tepeserkirinê be dibe ku bê zanin zindan ji bo wê armancê hatine çêkirin. Cihê tirs û xofeke wisa ye ku destûra tirsandinê bi xwe jî nadin. Bes siyaseta Kurd a nûjen li dijî wê tirsê şîn bû û mezin bû. Mezinatiya siyaseta Kurd heke hêvînê xwe ji wê negire dê nikare nûnertiya nirxên bingehîn bike. Ji ber ku siyaseta Kurd zindanan de li ser nirxên giranbiha bi bedelê mezdin li dijî zilm û zorê li dijî tepeserkirinê bi berxwedanê xwedayê qebûl kirin, erêniya gel ji wê ye. Dema ji wê rastiyê qutbûn çêbû, erêniya gel jî dê nebe. Ji ber wê yekê gel tu bangewazî û daxwaniyan ser nirxên xwe re nagire û napejrîne. Ma ne ew e ku li dijî tecrîtê ewqas ciddî û baldar e. Lê tiştek ecêb e ku li aliyekê tecrîteke ewqas dijwar heye û li aliyekê din deriyekê mezin vekiriye û her hevdîtin û daxwanî tên kirin. Ji her cûreyan, ji her partî û şepelan bi rojan e hevdîtin tên çêkirin. Gelo ev ne pirsgirêk û tiştek ecêb e. Gelo divan zindanên ku her roj cendek derdkevin de destûra cilekî pirtûkekê nîne ku bikeve hundir, ewqas hevdîtin û ewqas peyam çawa çi mexsedî bi destûr têne dayîn. Gelo çend rêber û siyasetmedarên Kurd ku siyasetê de xwe di roleke xurt û girîngin xwedî mav îmkanek ewsane. Gelo edalet ji bo wan jî çima van derfetan nade. Weke Kurdekî mafê min heye ku ez vê ji xwediyê ku mafê hemû hevdîtin û daxwaniyê di xwe de dibîne bikim an na. Mînak Leyla Güven, Gülten Kişanak, Sabahat Tuncel, İdris Baluken û yên din xwedî îmkan û derfetên vî rengîn yan na. Bo çi ew mav ji bo wan ne? Gelo dibe ku wan sekna xwe pergala teslîmiyetê bêhêvî kiriye. Ji ber wê di tecrîtê de ne. An jî mirov dikare ku hin kesan hêviyek dabe ku daxwaniyên bo dilxweşkirina dijberan bide. Adin gelo çima ewqas mafî wê heye ku partiyeke ku hevserokên wê hene û wî weke kesekê navendî dibînin û demildest li daxwaniyê wî xwedî derdkevin. Gelo ew partî qet goh didin daxwanî û peyamên siyasetmedarên din ên di girtîgehan de ne. Ev pirsgirêkeke girîng e. Mesele ew e ku li her derê dunyayê qêrîna jin jiyan azadî li esmanê berxwedanê geş dibe û li aliyê din li ser cendekê jinên Kurd daxwaniyên şermezarkirinê weke xaleke reş li ser esmanê berxwedanê bi hemû kirêtiya xwe disekine. Weke du ferasetan. Feraseteke a Selocan Başkanê ku porê xwe ji bo hêz bide dengê jin jiyan azadiyê diqusîne û bi hezaran kes dibin şopdarên wî. Adin jî feraseta popülîstê Qadê ye û xwedî şermezarkirina li ser cendekê keçên Kurd e ku bi yek kelem û ketiye ser dilan. Ji ber wê bi hezaran kes pişta xwe didine. Divê siyaseta Kurd yekê ji wan ferasetan bipejrîne.